Nehatim hemû ez çûm. Delîl Îbrahîm ciwanê temen 25 salî li navçeya Beherka ya bi ser Hewlêrê ve lê gel malbata xwe dimîne. Ji bilî ku ew xwedan pêdiviyên taybet e, ev e demeke rastî nexweşiya helandina movikê piştê hatiye. Bi peydabûna vê nexweşiyê di laşê Delîl de ji lingan ketiye û di nava nivînê xwe de maye. Bavê Delîl behsa nexweşiya kurê xwe û tekalîfê neştergeriya wî ya ku ew neçar e peyda bike, dike. Bi îşareta îşareta dê dibê ev dera min têşî dirûnê bi zorê diravî. Me rabû bire ser textor. Me bire cem textorkî daxiliyê. Sûret jê re girt îko çê kir goleva kîsekî avê pê rê. Kîsê avê derxist guhara divê tu derxê bihelilî. Me bire mexberê heliland û çê kir. Tehlîl me anî gola tiştek li dorê nîne. Bes tişt ne xerîb weke kîsê avê li dora parsûyê ne derdikevin li pişta wî. Em çûm ha doktorê esebiyê. Got wela înhîlal feqerat pêr çêbûye. Got feqeratî divê biguherin, du feqere ne û parsûkî wî çûye em ha jêkin bavêjin û du feqerê sînaî bilatî jêr dînin heşt birgo. Got ev tenê heqê wa 40 wereqe ye û emeliyeta wî wê 15,000 dolar bikeve. Raportên pizîşkî yê nexweşiya kurê xwe li cihên berpirsyar digerîne, bi hêviya peydakirina alîkarîke bi lez da ku rewşa kurê wî xirabtir nebe û çareserî jê re were kirin. Ê min got çi bikim? Got wela tu emelî nekê me'l eyam wê şelel lêxê. Min got teqrîrekî tibî ji min re binivîse ez ê bim munezema belkî munezema musaedeyê min re bikin derxin. Rabû teqrîrek nivîsand got danî bihace lil îlac fil xaric. Ji me re got here munezema UN ya mubaşer ya Umma Mittehîdê me pirsî got wela ev kesî derbas nakin illa bîkûn wa te xwestibê û kurik muxtera ro bi ro xerat bî û îhtîmala bi ey lehze de bi şelel bikevê. Xwe bêhêvî nake û banga xwe bilind dike û wekû dibêje, Ez bi xwe jî nexweş im û bi nexweşiya Delîl re ez gelek westiha me. Emirî 25 sal ez bavî me ez jî nexweş im, bi Xwedê bi zorê ez wî dibim hemamê tênim. Ez serî çûm ez wî dibim ez wî têm kes tune bi keçik e û kes li ma tune. Duê biçûk hene diçin dişixulin. Yalim kirya xanî derxin mesrûfa dermana. Ez dixwazim ku bi ey lehzê hema bes musaedekê me re bikin wî bibin emelî bikin û tiştê me yî ser Xwedê hêviya me Xwedê. Çîroka Delîl çîrokeke ji sedan çîrokên penaberên Rojavayê Kurdistanê ku tevî rewşa wî taybet e û ji bilî rewşa penaberiyê ya ku ew malbata xwe tê de derbas dibin, nexweşiya wî malbata wî rastî kul û xeman kiriye û ew banga xwe ji bo dezgehên mirovahî û her kesekî alîkar bilind dikin.